52 şehîd, 52 pêşmerge, 52 canfîdayên roj ango pêşmergeyên roj xwîna xwe di ber xaka Kurdistanê de di şerên li dijî rêxistina terorî ya DAIŞ'ê û milîsên Heşda Şe'bî ya Iraqê de rijandin û rê li ber dagîrkirina xaka Kurdistanê girtin. Her sal roja 22 ê Berçile weke roja şehîdên pêşmergeyên roj tê vejandin. Îsal jî li hola Keyar ya Kampa Domîz ya Penaberên Kurdistana Sûriyê li Duhokê roja şehîdên pêşmergeyên roj hat vejandin. Merasîmên roja pêşmergeyên roj ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi hemahengî li gel Serkirdayetiya Hêza Zêrevanî ya Herêma Kurdistanê ve hatin lidarxistin. Beriya her tiştî em sersaxiyê ji malbatê şehîda hemû kare dixwazin. Me wekû Partî Demokratê Kurdistan Sûriya rêxistina leşkerî roj û bi alîkariya Qiyada Zêrevanê îro me ev 22 hevê me heya kir zikra şehîdê me 52 diwaya û inşallah ev ne sala ewle jî em çêdikin wê ne sala talî jî bê. Hemû kesê li vê dê hazir bî em spasiya hemû ka dikin. Şehîdê me bi rastî jî wextê ku xwîna xwe dirijênin li hemû deverê dinyayê de jî em bûa serbilind in. Miletê me bûa serbilind e. Em ti ferq û cidweyiyê nabînin neqebîna vî parçî û parçeyê dî Tirkiyê de. Înşaellah pêşmergeyê Rojavayê Kurdistan jî em dixwazin nêzîktirîn dem, nêzîktirîn wext jî derbasî Rojavayê Kurdistan bibin. Li wê dê çawa berevanî li ber xaka vê dê dekine berevaniyê li ber xaka Rojavayê Kurdistan de jî bînin kîja parçeyê ku hebê ku bê xwestin înşaellah em ê karibin li wê dê jî pêşmergeyê Rojavayê li wê dê jî kar û xebata xwe bikin û rihê xwe jî gorî axa welatê xwe bikin ku ji devera ku hebê. Di merasîmên roja şehîdên pêşmergeyên roj de Lîwa Babekir Zêbarî berpirsê Mihwerê Rojavayê Dicle, Partiya Demokrata Kurdistanê, Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Serkirdayetiya Hêza Zêrevanî û Pêşmergeyên Roj, malbatên şehîdan, nûnerên partiyên siyasî, rêxistinên civaka sivîl û kesayetên civakî, olî û niştîmanperwer û hejmarek ji penaberên Kurdistana Sûriyê amade bûn. Muqedem Şervan Dêrikî ku efserekî Pêşmergeyê Roj e, soza bilindkirina ala ku Pêşmergeyên Roj xwîna xwe di ber de rijandine dide û dibêje şerê ku Pêşmergeyên Roj tê de beşdar bin, ew şer naşike û tim serdikeve. Weke ku hûn dizanin em îro li vir in ji bo yekî em 52 şehîdên yekî xwîna xwe li hember dijminê Xwînxwar yekî xwest kî pêl axa Kurdistanê bikê xwîna xwe di ber de rijandin û bi qehremaniyeke gelekî mezin destan dane çêkirin û nehiştin dijmin yek gavê pêş bikevê. Ji her kesî re hatiye diyarkirin taybetmendiyeke leşkerê roj şerekî kevê tê de şikestin li cem nîne, paşdevekişandin li cem nîne. Bi menewiyatekî gelekî xurt, bi moralekî bilind diçê ser dijmin û va serkeftina jî bi dest tîne. Boyê me ev roja hanê rojekî gelekî dîrokî ye. Yek jê di vê rojê de berî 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 22 heyvê bi 40 roja di sala 2015 de ew soza cenabê serok ji bo yê xelkê Şingalê dayî bo yê rezgarkirina Şingalê û xelkê Şingalê yek quwetekî bi feal tê de muşareke kirî. Em bûn leşkerê roj bûn me di şehîd û destan çêkirin di gundê Gulatê de û terorîstê DAIŞ wê dê kirine der. Yek jê mena wê ji me re ev e, ew soz bi cih hat, bi serfiraziyekî gelekî mezin muşareke hate kirin, xwîna me xwe me tevlî xaka Başûr kir ku em îsbat bikin ji hemû kesên dinyayê re her parçê Kurdistanê li ku dê dibe yek in, gelê Kurdistanê yek e, dijminatî li ku derê bê bila bibê em ê li hember wîna rawestin. Li cem me ferq nîne. Ya di duwê em îro li vir in, em wa şehîda ji bo yekî careke dî nuh bi her kesî re bêjin, bîr bînin, em soza xwe ji wa re nû bikin kî ew xwîna kî wa rijandî, ew hedefê pîrozî kî ew li pey çûyî, ew ala kî wa bilind kirî û di nîvê rê de hiştî kî şûn de namînê. Em soz didine wa kî em ê wê alê li ser milê xwe bilind bikin, em ê wê bîr û baweriyê wana di jiyana xwe de Di hemû ewê xwe de em ê bi cih bînin da ku bigihin ew armanca kî wa xwîna xwe ji bo wê na rijandî, bigihin serxwebûna Kurdistanê, bigihin kêrêziya gelê Kurd, bigihin azadiya gelê Kurd û ku zarokê me, kîneviyê me bi jiyanekî bextewar bijîn. Malbatên şehîdan ango bi necih û qutabxaneya ku şehîd tê de hatiye perwerdekirin, serfirazî û serbilindî Bi şehîdbûna pêşmergeyên xwe didin diyarkirin. Dayika pêşmerge Nîçîrvan jî dibêje, Ez gelekî dilxweş im ku ez dayika şehîdekî me. Ez dayika şehîd Nêçîrvan im. Ez gelekî serbilind im. Ez dayika şehîd im. Ez sersaxiyê ji malbatê şehîda re hemû kar dixwazim û silametiyê ji birîndara re. Û hêviya me Xwedê ye, Xwedê Teala va pêşmerge sengera de sera xwe bavêje ser we û her serkeftî be û ez gelekî kêfxweş im, serbilind im ku dayika şehîd im û em ê li ser vê rêkê bin heta zarwê zarwê me hene. Yanî ez ez bêjim te çi ez gelekî serbilind im û ez kêfxweş im ku îro ez bûme ciya şehîd. Ez gelek silavê xwe ji malbatê şehîdar dixwazim. Di nava pêşmergeyên roj de bira û bavê pêşmerge Neroj çekên pêşmergeyên xwe piştî şehîdbûnê hilgirtine û di sengerên şeran de pêşmergayetî berdewam kirine. Bavê şehîd Seîd Eynê jî ku çekê kurê xwe yê şehîd daye destê kurê xwe yê din dibêje, Ev roj roja jidayikbûna şehîdan e û li şûna pêşmergeyekî şehîd bi dehên pêşmergeyên din radijin çek. Em wekû malbatên şehîdên Leşkerê Roj em vê roja hinikê pîroz dikin li hemî malbatên şehîdên xwe û li hemî miletê Kurd û bi taybet li serokê xwe Serok Barzanî Nemir. Em dibêjin îro ne roja şehadeta ve îro roja dayikbûna va şehîdê me ne. Îro cejn e. Îro hestekî dîtir hatiye dinê. Tehsîl kesê me şehîd neketiye. Her pêşmergekî îro kurê me ye. Îro her pêşmergekî îro dewsa wî kesî de ew kesê ku ji dest dayî. Me ji kesek ji dest nedaye û çûna va ezîzê li ber dilê me ne domahîk karê me ye. Belê ev destpêka kar e. Û ji ber hindê gavek diçê dihedrajin çekê wî û dewsa wî de sengere de sekinin. Pêşmergeyên Roj di gelek şeran de beşdar bûne. Pêşmergeyên Herêma Kurdistanê jî berdewam qehremanî û moralên bilind yên pêşmergeyên roj weke wane û nimûne tînin ziman. Serdar Doskî ku efserekî pêşmerge ye, dibêje pêşmergeyên roj di hemû sengeran de pêşeng bûye. Roja şehîdên leşkerê roj li destpêkê li Serok Barzanî pîroz dikem û li miletê Kurdistanê hemî bi taybet miletê Rojava. Ez dixwazim tenê bînme bîra xwe û bîna bîra hemî bînera ku leşkerê roj di hemî sengera de pêşeng bûye di şerê dijî terorê û di şerê dijî Heşda Şe'bî. Şehîdêt me pêşengêt me bûyne, şehîdêt me îmamêt me bûyne di şerêt me de. Şehîdêt me her tim bi bi moralek gelek bilind dihatine pêşiya me û bi tilîlî û û gelek bi bi coş û xiroşeka mezin diketine pêşiya me ta ku ruha xwe, xwîna xwe hemî pêşkêşî vî welatî kirî. Leşkerê Roj pişta Kurdistanê ye, Leşkerê Roj pişta Herêma Rojavayê Kurdistanê ye û îşşallah di rojek gelek nêzîk de ev leşkere bi tilîlî û dîsa bi tilîliyê tivengê xwe dîsa Rojavayê Kurdistanê azad bikin ev e. Merasîmên roja 52 şehîdên pêşmergeyên roj bi sirûda Ey Reqîb û bi bilindkirina ala Kurdistanê dest pê kirin. Gotina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji aliyê Doktor Ebdulhekîm Bişar endamê Polîtbîroyê, gotina Serkirdayetiya Fermandeya Zêrevanî ji aliyê Lîwa Behcet Times û gotina Partiya Demokrata Kurdistanê ji aliyê Doktor Elî Teter endamê Encûmena Serkirdayetiyê û gotina hêza yek ya Pêşmergeyên Roj ji aliyê Eqîd Bedelbendî ve û gotina malbatên şehîdên Pêşmergeyên Roj û gelek gotinên din jî hatin xwendin. Di wan merasîman de Lîwa Babekir Zêbarî û malbatên şehîdên Pêşmergeyên Roj û Lîwa Behcet Teyms bi navê Fermandeya Zêrevanî ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyeyê ve hatin xelatkirin. Malbatên şehîdan jî ji aliyê xwe ve her yek jê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Partiya Demokrata Kurdistanê, Fermandeya Zêrevanî û Birêz Şewket Berbiharî Rêvebirê Xala Pêşabîrê ya sînorî bi Kurdistana Sûriyê re xelat kirin. Pêşikî em xêrhatina we dikin ku hûn îro amade bûne û tabek kişandiye hûn hatine vê dê û ev salvegera şehîdê me yê leşkerê roj ku me îro pêk aniye weke kesê ku pê ve taebîne û amade kirine em spasiya we temama dikin. Û em spasiya kes û karê şehîda dikin û em bejna xwe ji wan re ditewênin û ev kesê ku hazir bûne îro di vê ahenga hanêkê de salvegera şehîdê me de 55 şehîd ku çêbûne li Kurdistana Rojava ev salvegera hanêkê em timama pîroz dikin û em spasiya ke germ didina Ew hêza pêşmerge û efserê wanê kê û dibatê wanê kê û cenabê timamê qadatê di cebha de îro ku hazir in û amade ne. Ev ve xwîna şehîda hiştiye ku em îro bi rehetî û bi tenahî kê em di vê dê de em vê ahengehanekê bigerênin û wanekê bergirî kir û xwîna xwe jî kire diyarî ji miletê Kurdistanê re. Di ber wilo de jî em bejna xwe ji timama re tewênin û em saxlemiyê jî ji birîndarê xwe re dixwazin.